Navê min Mihemed Yehya Mihemed e, daniştê xelkê Okrê me. Korê min Stoyo Dîworo e. Ez vî korê dikem teqrîben yê sal û 2000 ez vî korî dikem. Em xaniyê çiste ya û gora va nîjend keyne ve dîf mercê şarewaniyê. Û ez min gelek keyf karê xwe têtin û min hez vî koreyê kiriye û berinde ez vî koreyê dikem. Em vo bero dewroberê di Okrê xirve dikeyn û dikirîn ber 2000 a hezar a tînne êre nik cam amazin carek û dîke bi kera haşa em tînne ser yanî dewar em tînne ser vê şûlê. Wela merceke yanî çek zehmet e û em zehmetê dibeyn bes çi bikeyn mehla çisteya rêkê wê ev e û em vo xaniya nîjan dikeyn ev dîf mercê belediyê ne xwe naket em çi xanî dîke nîjan keyne ev blokî. Sîngê we diqutîn, diedil keyn. Piştî hingî dihînîn me mekîneke heye bijinê berbir. Bi wasitê avê şûr diketin. Evî berê qiyasê xwe didetê. Yanî me îstîqamê heyn, zawiyê çargoşeyê heyn em ser wa danîne serê û ser wa dibirîn. Qiyasê wî nabît sîhê zêdetir bît. Îcar ne şert e jî. 20 bît, 25 bît, 15 bît ne îşkal e. Em bo bera vê mekînê ve dibirîn do zehmetê nebin. Destî çê dibît bes destî piçek zehmet e bira. Wextê me berhîna me quta dî nevêrê. Vêrê me zawiyekî hey do lê derneçîtin. Ev e nuke vê gove ev bere 28 e. Em dil oho dil dê vê xetê dê vî bereyî birin. Em wê wê bendê vî keterê şûl pê dikeyn. Teqrîben dirist bû. Dê min çi mîn teve ew cêt me birî mekînê em dê wo ciyo şikînîn diyar neket ku mekînê me yê birî. Çunke yek li merca ew e ku şûleke diyar kir ku yê destkird e yanî ne bi mekîne û tişta hatiye birî. Bike gelek palpiştî me tête kirin layê rêveberiya şînwar li Akrê û şarewaniya Akrê. Bes mercid me ew e yanî belediyê me ew mercid ne ser hukm mehel çiste û gora ba. Lazim e bera bête çêkirin û bera jî gelek masraf lê çîtin û vê gavê jî projeyê nîjankirina berayê ragirtî nexweşûlê me gelekê baş e û gelekê berdewam e bes ev e çek qeyrana darayî ya çêbî û nîjankirina bera qewî çeka kêm bî. Gelek şûl ji me kirîne lêre Kanîmam Kurukê, dewra Kanîmam Kurukê ye, têştxana xanedan e, çend xanî ne li mehela Çiste ye û gora va min gelek keyf şûlê xwe têtin û alemê jî gelek keyf vî karê min têtin. Yanî dihên xwe bi viya min digirin heyva bawer bike du heyv sê heyv hinde ku xwe bi viya min digirin heta ez bi wa şûlî dikem. Şûlekey kevnar e yanî û xaseten vî zemane jî gelek alemê keyf şûlê kevnar têtin.